Em ê bi awayekî rasterast berê xwe bidin kampa Holê ji wê derê peyamnêrê me Şervan Mehmûd beşdarî bultena me dibe. Şervan dema te baş be. Ji xwe îro jî operasyona mirovî û ewlehî di roja xwe ya dehan de li kampê berdewam dike. Agahiyên herî dawî derbarê operasyonê de li ber destê we çi ne? Tu bi me re parve bikî kerem bike. Berê Novîn silav ji bo te û ji bo temaşevanên Rojava TV. Ji xwe operasyona mirovî û ewlehî ya ku Hêzên Sûriya Demokratîk bi Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi pêşengiya Yekîniyên Parastina Jin YPJ û bi hevkariya bi Koalîsyona Navneteweyî ku ji 27 meha Çileya îsal dane destpêkirin li Kampa Hol bi armanca têkbirina tevgera û bi armanca rêgirtina li ber revîna jinên DAIŞî û zarokên wan her wiha çeteyên şaneyên veşartî yê di nava kampa Hul yên çeteyên DAIŞê ji xwe em dizanin ev deh roj in çêdibin ku operasyon dane destpêkirin di encama va deh rojan de jî ji xwe em behs bikin Gelek cebilxaneyên leşgerî ji çek, alavên kuştinê, guleyên çekên klaşinkov, bombeyên destan, mayîn hatin dîtin. Ji xwe di nav de jî gelek gelek çeteyên veşartî yên şaneyên gelek çete ku hejmara wan nêzî 50 çete ji şaneyên veşartî yên çeteyên DAIŞ'ê di nava kampa Hol de hatin girtin. Ji xwe her ku diçe jî lêgerîn hîn jî bi biryardarî, bi baldarî di nava kampê ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn, hêzên Qesedê, hêzên YPJ û Yanî bi her awayî bi rê ve diçe û di encama îroj em behs bikin bi taybet jî du tunel di nava lêgerînên şervanan de hate dîtin ku çeteyên DAIŞ'ê bi taybet şaneyên şaneyên wê veşartî di nava kampê de wekî cihên veşartina xwe bi kar dianîn dîtin û ji xwe lêgerîn berdewam jî dike. Di aliyekî din heger em behs bikin bi taybet îroj di roja dehan de ji xwe mîlîsya Îranê ku ji aliyê hikûmeta Şam li Dêra Zorê dimîne bi dirûneke xwekuj êrîşî Akademiya Komandos ya li zeviyê Umer li Dêra Zorê kir. Di encama wê de jî ji xwe şeş şervanên hêza Komandosê hatin şehîdkirin wate şehîd bûn yanî bi ev yek jî di hemwextî destpêkirina operasyonê bû ji xwe beriya niha dagirkeriya Tirkiye jî êrîşî navenda Hêzên Ewlekariya Hundirîn li Qamişlo kir di encamê de çar endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn şehîd bûn îro jî careke din mîlîsya Îranê jî ji aliyeke din ve li Dêra Zor jî êrîşek kir û di encamê de jî ji xwe şeş şervanên hêzên komandos şehîd bûn. Ji xwe têkildarî vê mijarê û rêveçûna operasyonê û her wekî din niha bi min re mêvanek heye ku ew jî Rêzdar Kanî Ehmed yek ji fermandarên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ye. Belê birêz Kanî tu bi xêr hatî bultena me. Serçavan, serçavan. Birêz Kanî ji xwe em dizanîn ev deh roj in li ser operasyona mirovî ewlehî di nava kampa Hol re derbas dibin. Ev deh roj em dixwazin nas bikin heta niha bi encamekî çawa bi rê ve diçe û li kêlek wê armanc û hedefên ku we danîbûn li pêşiya xwe di dema we operasyon daye destpêkirin heta niha ew hedefên we yê ku we danîbûn anîbûn ziman gelo heta çi astê pêk hatine kerem bik. Silav û rêz ji bo kanala we. Wek her kes zanê me hemla sisiyan a mirovî a li kampa Holê me dest pê kir. Eva bû deh roj e. Di va deh rojan de me pir netîce girtin. Ev jî sebeba esasî ku em li vê kampê ewlehî û însanetî pêk bînin. Heta niha jî operasyona me berdewam e. Heta niha me sîleh, çek girtin, her wiha cebxanê wê me girt, me mayînê mayînê ê şexsî û ê mezin me mayîn girtin. Her wiha me guleyê arbicê girtin û her wiha hinek malzemeyê ew. Aliyetên ku pê wekû şûr û ev tiştana pê ku însana tehdîd dikin me ew girtin û nêzikî pênce şaneyên DAIŞ ê ku şaneyê DAIŞ a dixebitin me ew girtin. Her wiha berî du roj emîrê emîrê DAIŞ ê ku berpirs bû kampa Holê de ber kuştin û tehdîdkirinê miletê di nava kampê de ew jî bi çalakiyeke taybet hêzê me ew tesfiye kirin, kuştin. Berî vê jî emîrê nava DAIŞ ê nava kampê de Abu Abu Ubeyde ew jî bi çalakiyekê me ew jî bietkî kir kuşt. Li ser vê esasî li kampa Holê de tehdîdê li ser Hêzê me çêdibûn, tehdîd li ser munazamata çêdibû, tehdîd li ser însanê medenî çêdibû, êvarê ew tehdîd dikirin. Her wiha teşlîha munazamatan dihat kirin, munazamat rehet nikabû karê xwe bikin û li ser quwetê me hindir yanî qesedê û quwetê asayîşê her roj tehdîd hebûn û li derve de jî tehdîd çêbûn. Li ser vê esasî me biryar da ku em di nava kampa Holê de operasyoneke eskerî dest pê bikin û ve operasyon me dest pê kir. Heta niha armancê ku me dabû ber xwe ku em di kampa Holê de ewlehiyê çêbikin 90% me ev armanca pêk aniye û heta niha jî operasyona me dewam dike. Em naxwazin ku kampa Holê bibe bingehê nû da vejîna DAIŞ. Em naxwazin vê bikin. Tevî kampa Holê de wek ku her kes zane Beşekî di orta emir şanzdeh, hevdeh salî, hejdeh salî, nozdeh salî DAIŞ dixwaze vana bike çekdar û vana perwerde dike bi navê Eşbal Xelîfê û dawî de jî va însana derdixe dibe Badiya Dêrezorê, dibe Serê Kanî, dibe Cerablusê, dibe dibe Girê Spî û li dijî me pê şer dike. Evna jî xeterî bi xwe re çêkin. Hejmarek ji vana jî Eşbal Xelîfê ji me girt. Her wiha îro roja dawî de yanî îro piştî piştî nîro roja dehê de me tunêl yanî wekû cê mayîna yan jî xweveşartina Eşbal Xelîfê û şaneyên DAIŞ me di nava beşê mihaciran de me girt. Evna dema ku operasyon dibe yan dema ku hêzê çekdarî asayîş diçe nava kampê evna xwe di vir de vedişêrin. Ev jî di cî ne. Vana ji me hîro aşkere kirin û derxistin û ser ragihandinê ser televîzyon hemî derê de derket her kesî dît. Demekî kampa Holê ne kampeke adî ye wekû her kes zanê. Pir nav tê nav lê lê tên kirin. Hinek dibê qumbelê ku ber teqandinê, hinek dibê xetertirîn kamp e nava nava dinyayê de. Her yek navekî dike. Evna hemî rast in. Feqet li ser li ser erdê bi rastî jî kampa Holê dixwazin bikin kampeke ku têkeve xizmeta DAIŞ, em jî li dijî vê sekinîn û em dijî vê operasyon dikin. Hemû hêzê me, QSD, komandoz, yat, hat, emeliyat, asayîş û her wiha beşê me ewlekarî ev ne hemîşkî me ev operasyona em dimeşînin û heta niha jî operasyon bi awayekî serkeftî berdewam e û em ê bikin armancê xwe û em ê vê kampê nehêlin bibe bingehê DAIŞ û DAIŞ vayê bi xwe re bi kar bîne. Birêz Kanî ez dixwazim vê yekê jî ji te pirs bikim. Ji xwe îro ji di roja dehemîn de hemwextî destpêkirina operasyona mirovî û ewlehî di nava kampa Hol de em dizanin îro ji êrîşek ji aliyê mîlîsiyên Îranê li gorî Qesedê ji xwe li got jî di daxuyaniyekê ku parve kiribû beriya niha ji beriya çend demijmêran ji niha ve yanî Gotibû li gorî lêkolînên destpêkê milîsên Îranê ev êrîş pêk anî û di encamê de ji xwe şeş şervanên hêzên komandosê şehîd bûn. Hûn vê êrîşa milîsa Îran di hemwextî destpêkirina operasyonê çawa dinirxînin? Belê, berî vê dewleta dagirker Tirk li ser navendeke asayîşê operasyon kir yan jî lê xist. Çar hevalên asayîşê şehîd ketin. Her wiha îro dîsa li Dêrezorê şeş hevalê komandos şehîd ketin. Em wan hevalan bîr tînin. Tabî ev di demeke ku em li kampa Holê operasyon dikin ev çalakî ev hicûm pêk hatin. Eva jî me re dide fikirandin. Ev tê vê manê yanî Tirkiye jî û Îran jî naxwazin em dijî DAIŞ operasyon bikin. Dijî DAIŞ şer bikin, dijî DAIŞ tekoşînê bikin. Ji bo vê jî dixwazin bala me bikişînin ser hinek cihê dînê yan jî ev bala ku em didin ser kampê û operasyonê ku em kampê dikin dixwazin me bi tiştê dîn re meşgûl bikin, bi tiştê dîn re bifikirin, bala me bikişînin ser hinek cihê dînê. Ev jî mubaşir yan xêr mubaşer dikeve xizmeta DAIŞ û her kes gerek vê bizanibe ku em tekoşîna dijî DAIŞ ne ji bo xwe tenê dikin, ji bo her kesî dikin, ji bo mirovayetî dikin. Ê ku nahêlê DAIŞ xelas bibe, ê ku nahêlê DAIŞ di mentîqê de tesfiye bibe, yek di dereca yekê de Êran Êran û û Tirkiye ne. Ev jî bêli bû. Dema ku em dijî dijî DAIŞ operasyon dikin, wana li quwetê me xist. Her du quwetê ku feal bûn di nava kampê de, nava operasyonê de. Yek ji wana emeliyat ku feal bûn, 24 saetan di operasyonê de bûn û her wiha komandos jî ê ku feal bûn, li we her du quwetê me xistin. Tê vê manê ku Ev tê vê manê Tirkiye naxwaze DAIŞ xelas bê û Îran naxwaze DAIŞ xelas bê, dixwazin vana dijî me bişixulinin û dijî me bi kar bînin. Ji bo wê jî dixwazin bala me bikişînin cihek dinê. Em vê aşkere dibêjin, Koalîsyona Navnetewî gerek e li dijî vê dijî vê mewqifê xwe hebe. Ê ku xwe xwe wekû koalîsyona dijî DAIŞ dibînin gerek dijî vê mewqif bigirin dijî vê mewqifê wan hebe. Ê ev jî heta niha me nedît, heta niha ew mewqifê koalîsyonê me nedît. Ji bo vê jî em aşkere dibêjin em tekoşîna dijî DAIŞ em ti carî nasekinin heta ku em em DAIŞek hebe em ê dijî wê tekoşîn bikin. Her wiha em ê dijî Vejîna DAIŞ a ku Tirk dixwaze, Îran dixwaze em ê dijî wê jî tekoşînê bikin. Em vê baş zanin bingehê esasî ê DAIŞ ê ku xizmeta DAIŞ dike, DAIŞ mezin dike, bi quwet dike, naxwaze DAIŞ xelas bê, dewleta dagirkerê Tirkiye ev jî îspat bû û her kes jî vê dizane, koalîsyon jî vê dizane, hemû dewletên navçeyê jî vê dizanin. Ji bo vê jî em vayê qebûl nakin û em ê dijî vê jî Wekû Qesedê, fermandarê Qesedê jî aşkere kir, Hevalên ku şehîd ketine em e tolê wan hilînin, em bê cewab jî namînin. Dema xwe dema xwe minasib de em e bi cewabê vê hicûmana bidin û em xwîna şehîdê xwe li erdê nahêlin. Belê, Birêz Kanî Ehmed yek ji fermandarên Qesedê, gelek spas bo beşdarbûna te ji bultina me re. Serçavan spas. Spas dikim. Her hebe. Serçavan. Belê Novîn ji xwe operasyona mirovî û ewlehî di qunaxa xwe sêyemîn di nava kampa Hol de bi biryardarî û bi awayekî serkeftî heta niha bi rê ve diçe. Di hemwextî ku êrî jî çi ji aliyê dewleta Tirk ku beriya çend roja pêk hat îro jî ji aliyê mîlîsiyên Îranê ve pêk hat. Ji xwe îroj hêzên komandos bi Bi merasîmekî eskerî şehîdên her şeş şehîdên hêzên komandos ku îroj li akademiya xwe ya li Zeviyê Umer li Dêra Zor şehîd bûbûn, bi merasîmekî bi toranê leşkerî bi bîr anîn. Ji xwe niha ji fermandarên Qesedê Kanî Ehmed jî ji televîzyona me re niha di dema tevlîbûnê de jî axivî û got ku ew ê tola şehîdayên xwe di demekê guncaw de hilînin û ew ê bi her rengî rê li ber vejandina çeteyên DAIŞ'ê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî bigirin. Belê gelek spas peyamnêrê me Şervan Mehmûd ji bo tevlîbûna te û spas ji bo fermandar Kanî Ehmed jî.